Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahi we berekat. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Araf ayet 171. Dîsa di behsa van Benûsraîliya de Allah Teala ji me re agahiya didê, dibe ya Muhammed, Ve iz neteqnel cebele û vêya jî bi bîr bêne, dema ku me çiya rakir, me ji cihê wê me rakir û me hilda, fewqehum ser ware. Me çiya rakir û me ser ware hilda, ke'ennehu zulletun, her wekî ku ew çiya wek sehekê, wek banekî, wek ewrekî ku sehê ji ware çêke yan wek banekî ji ware çêbû, we zennû ennehu waqi'un bihim, û bawer kirin jî ku ew çiya Wê bi ser wa de bikeve, em ê bi ser wa de berdin yanî. Lewra Allah Teala soz dabû, wade dabû, heger win ehkamê Tewratê û nêne cih, ev çiya wê bi ser we de keve. Berê xwe nedabûne ber barê Tewratê, digot giran e. Êdî piştî ku me çiya rakire ser serê wan, rabû êdî qebûl kirin û êdî me ji wan re me got, Xuzû ma ateynakum bi quwetin. Tişta ku me daye we bigirin bi qewet, yanî wê zetim bikin, pê emel bikin, tam û li xwe tê de asê bikin û bijdênin û wezkurû ma fîhî û tişta ku di vê kîtabê de di vê Tewratê de jî bi bîr bên, bêne bîra xwe. Yanî pê emel bikin, leellekum tetteqûn, di hêvî heye ku hûn teqwa bibin, yanî hûn xwe ji ezabê min hûn xwe biparêzin, hûn teqwayî Allah Teala bikin, bi vî miqamê ez ji ezab ez we xilas bikim. Bêdin Allah Teala vê ji Yehûdiya re dibêje. Divê me ji wan re got kî tişta ku me daye we bi qewet bigirin û tişta ku tê de ya bi bîr bênin yanî pê emel bikin. Êna xwe vêya ji me re jî dibêje yanî ey ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam hûn jî tiştê ku me daye we yanî vê Quranê bigirin û li bi qewet Asê bikin, pê bigirin û bernedin, dev ji vê kîtabê bernedin. Negon de em ê avêjine şûn û xwe be û çin qanûnê kafira ya Ewropayê, Amerîka û Îsraîl û NATOyê bên layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmê ya wan. Xwe bi vê Quranê bigirin û wezkurû ma fîhî û tişta ku tê de ya Bên ne bîra xwe bila her tim bîra we be yanî pê emel bikin. Ê ka ev Quran me xwe pê girtiya? Na. Ev sed sal e millet xwe bi çi girtiya? Xwe bi layîqliqê û demokrasiyê girtine. Dev ji Quranê berdane. Quran avêtine bi şûn xwe ve. Her çiqa ev dewlet Di mektebeyê xwe de, di Quran qursiyê xwe de, di camiyê xwe de ê got bin kontrola wa de ye. Her çiqa bi milyona hafiza bielmênê jî wek papexanekî wa tê xwendin lê naveroka wê emelkirina pê musade nake. Ji xwe wa naelmênê û yê ku ji li derve de wekî dî xwe elmandibê nahêlê pê emel bike û bênê ser ziman. Divê di va camiye de, di va televîzyona de û di va mekteba, di va îlahiyate de tişta ku min musade daye hûn ê bêjin. Tişta ku ez musade nekim û welew Allah Teala gotibê, welew pêxemberê wî gotibê jî û nabêjin û nayêne ser ziman. Ez qebûl nakim. Va behsa li me heqê li me jî, heqê cîran a, heq û hiqûqê cîrantiyê, dêwbava, heqê dêwbava, li mêj, rojî, behsa tiştê wilo bike ez ê musade bikim. Ê dibê van tiştê tê de bêne bîra xwe deqene hûn xwe neparastin. Hûn muhafaza bibin ji ezabê min, ji cehennemê û ji dinya û axiretê ji ezabê min hûn xilas bibin. Naxwe heger ku em jî xwe bi vê Quranê baş bigirin û pê emel bikin, tişta tê de bêne bîra xwe, înşallah Allah Teala li dinya û axiretê wê me muhafaza bike. Mana vê çi ye? Heger ev kîtaba ku min daye we hûn tam xwe pê negirin, wê zetim nekin, hûn pê emel nekin, tişta tê de hûn neyne bîra xwe, ne li dinya ne li axiretê hûn ji ezab, ji bela û musîbetan hûn xilas nabin. Û ji xwe va ev sal e jî ji bo ku me dev ji vê kîtabê berdaye, Me çiwa peyva partiyê siyasiyê layîqê demokrat, komûnîst, sosyalîst em ketine û qanûnê Ewropayê ava mêzin Allah Teala daîm bela û herb û kuştin û talan û lehî û deprem û zelzel û erdheja Allah Teala bi ser me de dişênî. Û dîsê ya Muhammed vê bi bîr bêne Ve iz exeza rabbuka Dema ku Rabbê te girt, stand, mîn benî Adem, ji zarwê Adem, mîn zuhûrîhîm, ji pişta wana, zurrîyatîhîm, zurrîyetê wan ji pişta wan derxistin, her yekî, her zurrîyeta yekî ji pişta yekî derxist û hemû jî ji pişta bavê me ya Adem. Allah Teala zurrîyeta wana Ku derxist işte bê roja qal û belayê. Wê roja ku got Allah Teala got ma ez ne Rabbê we ma? Wan jî got belê tu Rabbê me yî. Wa eşhedehum ala enfusihim û Allah Teala wan ser nefsa xwe kire şahid. Halo got Got Elestu bi Rabbikum? Ma qey ne ez im Rabbê we? Ma ez ne Rabbê we ma? Qalu gotin Bela tu Rabbê me yî. Şehidna em bûne şahid li ser vêya. Yanî di wê rojê de Allah Teala zarwê Adem bê heta qiyametê wê kî çêbibê pişta Adem ji zarwê Adem hemû hê hingî Ji pişta Adem xuliqandin, çê derxistin û wan ser xwe kire şahid got ma ez ne Rabbê we me? Got ya Rabbî tu Rabbê me yî. Çima jî en yeqûlû deqene nebêjin kî yewmel qiyametî roja qiyametê deqene vana nebêjin înna kunna an haza wela em ji vê tewhîda Rabbîtiyê, rubûbiyetê gafilîna em e gafil bûn haya me jê nebû. Me nizanîbû dawilo nebêjin. Yanî bi veya ku Allah Teala hingî ji zuriyeta Adem hemû ji pişta Adem derxist û wan bi aql û balix kir û ev şahdebûn ji wan girt û ev soz û peyman û ehd ji wan stand, roja qiyametê êdî nikanibe wela heya me ji bê tune bûn. Me nizanîbû yanî bi vê nakê nikarin delîl ji xwe re huccetê çê bikin. Ew yeqûlû yan deqene nebêjin kî innema eşreke âbâuna. Evanê kafir wê bê heyra bav û kalê me şirîk çêkiribûn. Em ji pey şopa wana bû. Mîn qebl hê berê. Bav û kalê me yî berê. We kunne zurriyete min ba'dihim. Em jî zurriyeteke pey wan re bûn. Wî dî em jî li pey şopa bav û kalê xwe çûn. Yê xwe bûlo yanî goyê xwe xilas bikin na, nikarin vêya jî bikin. Nikarin vêya jî. Lewre Allah Teala wa di roja qalûbelayê de kiribû şahid ser nefsa xwe. Bila hûn pêya li pey bav û kalê xwe neçin. Wextê ku bav û kalê we ji riya Allah Teala derkevin, hûn ê muxalefeta wa bikin. Hûn li pey bav û kalê xwe naçin. Efetuhlikûne bîma fealel mubtilûn. Ma qey bi sebeb vayê ku ewil ji rê derketin şirîk çêkirina tiştekî ne rê kirin yanî ji te re şirîk çêkirina û em jî li pey wa çûne tu gunehê me nîne yanî. Ti sûcê me nîne ma tê bi sebeba me bê hilakê, deqe nûno nebêjin. Haydî ve kezalike nufessilul ayatî aha bi vî miqamî em ayetê xwe em beyan û şîrove dikin bê çawa ev ehd û peymana berê me ji we re got em ayetê xwe teva ji we re tefsîl dikin ve leallehum yercîûn di hêvî heye ku vegerin yanî dev ji kufra xwe berdin. Belê. Êdî niha behsa Bel'em. Bel'emê di zemanê Mûsa pêxember de. Bel'em kîn in? Ew ê zemanê Mûsa de navê wî Bel'em bû, bê wî çi kiribû? Ê got weke wî bike, Allah Teala behsa wî bi çi awayî kiriye, çi rapor derheqê wî de girêdaye? Ê got weke wî bike, ew jî alimek bû, zanayek bû, musliman bû belê. Lê ewan ayetê Allah Teala firotin bi menfîeteke dinyayê, ji bo menfîeta xwe ya dinyayê ewan ayetê Allah Teala veşartin. Allah Teala behsa wî bi neqencî dike. Êdî kî weke wan weke wî bike ew jî dibe Bel'em. Êdî ji berê ve alimê ayetfiroş û ayetveşêr re Ê ku li hesabê taxût û zalima ayet û hedîsa bêjin, ji wan re tê gotin Bel'em. Ji bo ku navê wî yê ewil Bel'em bû îdam vêya re jî alimê îslamê êdî gotine Bel'em. Yanî ku ayeta li hesabê taxûta dibêjin. Ayetê ku li hesabê wan bê dibêjê, ku ne li hesabê wan bê nabêjê. Ê dî jî mana wê tehrîf dikin, tênin li ser wî batilê wa, wî batilê wa dikine ambalaja ayet û hedîsekê de û bi milet dine daqulpandin. Weka tiştekî jehrî bê, tu li serê hingivî berdê, hingivî tu lê bikê, zahirê wê şîrîn a lê nava xwe de jehr e. Êdî wan tiştê batilê ku taxût dikin bi wasîta van bel'ema Dikine ambalajeke ayet û hedîsî de û bi milet dine daqulpandin. Wê ayetê ji mana wê tehrîf dikin. Me çilo filan û yehûdiya ayetê Tewrat û Încîlê lefzê wê jî tehrîf kirin. Êdî avane nikarin lefzê Quranê tehrîf bikin. Heta qiyametê Quran yek herfeke wê, yek nuqteke wê nayê guhertin. Lê belê avane çi dikin? Mana wê tehrîf dikin. Mesela ayet û hedîsê ku di behsa xwendina ilmê îslamî de ye. Pêxember aleyhisselam dibê ez innema bu'îstu muellîmen ez hatime şiyandin ku ez bi meelmtî yanî hînker, mamosteyîtî ku ez însana hînî dînê Allah Teala bikim, heq û batil ji wan re bêjim. Tênên li ser van kesê meelmê layîq û demokrat wan û pêxember dikine yek. Ayet û hedîsê ku behsa şehîdê fî sebîlillah ê ku di riya Allah Teala de hatibê kuştin. Di bêavana şehîd in diçinê ku ji bo berjewendiyê layîqliqê û demokrasiyê û sosyalîzmiyê û irqçitiyê û nîjadperestiyê hatine kuştin, ê ku di wê rê de hatine kuştin ji wan re dibe şehîd. Hemû van Bel'emê bi van partî, orgut û dewletan re van mana van ayet û hedîsan mana wan tehrîf dikin. Ha êdî Allah Teala beya Muhammed wetlû bixwêne aleyhim li ser van Yehûdiya veya jî bixwêne. Nebe'ellezî serpêhatî yanî xebera wiyê weku ateynahu ayatîna. Got me ayetê xwe me dabûnê da. Yanî ilim ayetê me pê re hebûn. Me wî elimandibû. Lê wî çi kir? Fe inselexe minha xwe ji wan ayeta xwe kişand, xwe derxist. Bi çawa mar Tê havîna xwe ji kalanê xwe xwe dikişênê, wî kalanî tavêjê, wî kirasî ji xwe dikê. Ewê jî xwe ji wan ayetê me xwe kişand. Yanî înkar kir, pê emel nekir, feyde jê nedît û firote bi menfîeteke hindika dinyayê. Hezretî Mûsa wî şiyandibû cem milûkê Medyenê. Gotibû hera wî dawetî îslamê bike. Ewî melkê Medyenê jî pere, menfîet dunyewî hinek tişt mişt, menfîeteke dunyewî zêr û zîv bê çi danê da, rişwet em ê bê, bertîl danê da. Ewî jî ew ayet neanîne ser ziman û di eleyê dî îslamê de xeber da. Û li hesabê wî milûkî xeber da. Êdî Allah Teala dibê me ayetê xwe dabûnê da lê belê xwe jê kişand. Ew jî alimekî Benî Îsraîliya bû. Feetbe'ehu şeytanu û şeytan da dûv wî. Şeytan da dûv wî Bel'emî. Feetbe'ehu şeytanu bû heval jê re. Şeytan bû hevalê wî. Wî dî fekane minel gawîn bû ji wan kesê ku ji rê derketî. Ha na xwe alim bû. Ayetê Allah Teala pê re hebûn. Allah Teala ayetê xwe dabûnê de. Lê wadê ku xwe ji wan ayeta kişand, pê emel nekir, ew ayet nayêne ser ziman. Allah Teala dibêje çi? Dibê şeytan bû hevalê wî û bû ji wan kesê ji rê derketî. Xawûn ê ji rê derketî. Naxwe çiqa kesê ku alimê îslamê jî bê, ayet û hedîseyan li hesabê zalim û kafir û taxûta bêjê, ew jî dibê weke wî Bel'emî. Xwe jê dikişênê, xwe ji wan ayeta dikişênê. Û şeytan hevalê wî ye û wî ji rê derketiye. Îdî Allah Teala dibê welew şêna. Ha êdî mezin dibê fekane minel gawîn. Bû ji wan kesê gawîn. Gawûn mane wî çê ji lê derketî. Di Quranê de gelek cara gawa derbas dibê. Mezin di behsa şaira, dengbêja, stranbêja, hozan, hunermend, şerqîcî, sanatçiya jê dîn. Allah Teala vê gotinê dibêje. Di sûretê Şuara ayet 224 de. Dibê weşşuarao yettebi'uhumul gawûn. Heçî şair in, heçîka dengbêj in, stranbêj in, hozan û hunermend û şerqîcî û sanatçî û helbestvan in. Avana însanê xawûn li pey wa diçin, hej wa dikin. Kilam û stranê wan ezbere dikin, kilam û stranê wa têne ser ziman. Alîgiriya wa dikin, piştgiriya wa dikin, hej wa dikin. Mesela ê behsa vî Bel'emî jî kir ku Bû ji xawîna ji rê derketiya û ê ku li pey şaira diçin, şair a ji rê derketîna, ê ku li pey va dengbêj û stranbêj û hozan û şerqîcî û sanatçiya diçin, Allah Teala dibê ê ku li pey wa diçin ew jî ji rê derketîna. Ew jî ji rê derketîna. Ji rêya Îslamê derketîna. Îdî Allah Teala dibê welew şêna, heger me xwestimana, la rafa'nahu bîha. Me yê wî bilind kiribane rutba wî heta rutba alima me yê dabanê de bîya bi sebeb van ayeta. Yanî ku pê emel kiribana bi van ayetê ku me danê de heger bi van ayeta emel kiribana ev ayet anîbana ser ziman ew ayet neveşartibana me yê wî anîbana dereca alima alimê Rabbanî. Êdî wî çi kir? Pê emel nekir. Welakinnehu exlede ilel arzî. Ew wî Bel'emî meyla xwe da dinyayê weteba'a hewahu û da pey xwesteka dilê xwe. Xwesteka dilê wî got pey dinyayê bikeve ew jî pey dinyayê ket. Îdî Allah Teala dibê me rutba wî bilind nekir me rutba wî danî, me wî kêm kir. Naxwe alimê ku bi ilmê xwe emel bike Nefiroşê, meyla xwe nedê dinyayê, ji bo çend quruşê dinyayê wan ayetan nefiroşê, Allah Teala dibê dereca wî bilind e. Ew meyla xwe bidê dinyayê, ji bo ku menfîeteke dinyewî bi dest bixê wan ayeta veşêrê, bifiroşê, li hesabê zalim û taxûta bêjê, Allah Teala dibêjê kî ew li pey xwesteka dilê xwe çûwa û em ê wî deynin, em wî bilind nakin. Ha êdî dibê mînaka vî weke çi ya? Ev alimê Bel'em mînaka wa weke çi ya? Rabbê alemê çi mînakê, çi ornekê derheqê wa de didê? Dibê femeselû kemeselil kelbî. Mesela wî weke mesela sa, weke mesela kûçika. Ev alimê halo mesela wa weke mesela kûçika ya. Kîjan kûçik? In tehmil aleyhî, tu bi ser de herê jî yelhes ew ê zimanê xwe derxê tê can sa zimanê xwe derdixin hilhil ser zimanê wa dikeve. Hilhilê dikin. Ew tetirko dev jê berdê dîsa yelhez zimanê xwe derdixe. Yanî ev alimê wilo Bel'em îro. Çiqa alimekî got terefdarê dewletekê ji van dewlet û partî û orgutê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst bê. Mana wê ew e ku ayeta li hesabê wa dibêje heta ew partî orgut û dewlet wî li cem xwe rê deriyê xwe jê re divekin wî dihewênin. Deriyê xwe jê re divekin. Mana wê ew e ku wî bel'ema. Naxwe mesela wî alimî weke mesela seya. Ew alim mesela wî weke mesela kûçika ye. Kûçik. Allah Teala vê dibêje, gotineke giran bê ne giran bê. Rabbê me gotiya di cih de ye. Em jî em ê bê kûçik. Ev alimê Bel'em ya ayetfiroş û ayetveşêr mesela wa mesela kûçika ye. Di bi ser de jî herê wê zimanê xwe bi hil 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 zimanê xwe hil hilê bike, zimanê xwe kişênê û ti dev jê berdê jî wê hil hilê bike zimanê xwe kişênê. Yanî wilo pîs Rewş mînak ji mînaka ve pîstir nîne. Ha zalike ha ev mînak meselul qewmillezîne kezzebu bi ayatîna. Bi çawa vî Bel'emî ayetê Allah Teala difrotin, veşartin, xwe ji wan ayeta xwe kişand, pê emel nekir, xwe ji wî kirasê ilim xwe kişand, yanî esera ilim lê xuya nekir. Heke bira te alim î, bila esera wan ayet û hedîsan te de xuya bikî. Ew ayet û hedîs dibê çi? Dibê tê li hember zalimî tê gotina heqiyê bêjî. Tê xwe ji taxûta dûr bikî. Tu xwe nakê bin emrê taxûta de. Tu alîgirî û piştgiriya van layîq û demokrat û komûnîst sosyalîstan nakî. Esera wî ilmî bila li te xuya bikî. Bê çawa te dît her meslekekê Bê çawa te dît her meslekekê Unîformayê wa, cilê wa, qiyafetê wa veqetandîna. Yaw te alim î, cilê te yî alimtiyê bila li te xuya bikin. Esera ilim, esera ilim bila te de xuya bike. Êdî bê çilo vî Bel'emî xwe ji wan heyta xwe kişand, xwe ji wî kirasê ilim xwe kişand weke ku mar xwe ji kalanê xwe xwe dikişênê. Ev ya jî wilo kir. Dibê mesela wî weke mesela kûçik e. Mesela wî weke mesela kûçikî ya, tu bi ser de jî herê wê zimanê xwe dirêj bikê hilhilê bikê û tu dev jê berdê jî wê hilhilê bikê. Feqsusil qeses, Dê êdî vê qisetê ji wan re bêje, ey Yehûdîno! Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ya Muhammed ji va pêxemberê Yehûdiyê zemanê xwe re bêje, yanî win jî van ayetê di Tewrat û Încîla xwe de Wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhissalatu vesselam hûn dizanin û hûn pê emel nakin, hûn jî dibine weke wa, hûn jî dibine weke wî Bel'emî, hûn jî dibine weke wî Seyî. Mesela we jî mesela wî Seyî ye. Feqsusil qesesa leallehum yetefekkerûn De wê qisetê ji wa re bêje, de hema got dibê got tefekur bikin, tetebur bikin û êdî îmanê bênin. Êdî ji me re jî dibêje, Ey yanî alimê îslamî û hûn jî piştî ku me ev Quran me daye we, pêxember ji we re hatiye, ji we re kîtab aniye û hedîs ji we re gotina, eger ku hûn jî pê emel nekin, hûn xwe ji wa bikişênin, mesela we jî dibe weke mesela wî Bel'emî û mesela we jî dibe weke mesela wî Seyî. Fehmû. Sa'a meselen el qewmüllezîne kezzebû bi ayatîna. Pîs e mesela wayê ku ayetê me li derewê qulibandina, mesela wa meseleyeke pîs e. Erê wela meseleke pîs e. Êdî ey alimno, mêzere Allah Teala dibê mesela we meseleke pîs e. Ne hemû alim ha, mêze behsa hemû alima nakin. Alimê ku bi van sîstemê layîq û demokratî komûnîst sosyalîst ve orgut partî û dewleta ve girêdayî ya. Navbera wan xweş a, deriyê xwe ji wan re divekin. Ji xwe ku ne li hesabê wê orgut û partî û dewletê bê, ew sîstem wî deriyê xwe ji wan re naveke. Destê xwe ser serê wan re nabê, du qurûşka navêjê ber wan. Mesela we meseleke pîs e ya. Hûn çawa ser du qurûşê dinyayê hûn vê rapora giran a pîs wê mohra ku Allah Teala li we xistiya hûn çawa vê li xwe qebûl dikin ya? Ana ku em vê bêjin ya wê bê çima te halo giran diştixile ya Allah Teala gotiya. Wala mesela we mesela kûçika ye. Lê alimê ku bave ne girêdayî ne ew alimê Rebbanî ne, ewana innema yexşallah min îbadihil ulema. Yê ku herî bêtir ji Allah Teala ditirsin ewan aliman e. Alimê ku ji Allah Teala bitirsê xwe ji taxûta xwe dûr dike. Êdî dev ji vê mesela mînaka pîs. Yanî neyêne ser xwe, vî navî newêne ser xwe. Ey Bel'emno, ey ayetfiroşno, ey ayetveşêrno, qey hûn dixwazin ku Allah Teala we bike weke mesela bê mesela weke mesela kûçika ye. Sa meselen qewmel lezîne kezzebû bi ayatîna we enfusehum kanû yezlimûn û vana zulmê li xwe dikin. Ya hûn zulmê li xwe dikin. Hûn neheqiyê li xwe dikin. Hûn zirarê li xwe dikin yanî. Hûn zikê xwe dagine jagirê cehenemê. Rebê alemê bevanê ku ayetên me difiroşin, diveşêrin. Awana zikê xwe dagine jagirê cehenemê û laneta Allah Teala û melaîketa hemû li wa ye. Men yehdîllahu kesê ku Allah Teala wî hîdayet bike fehuel muhtedî ew e ê ku di hîdayetê de ye. We men yudlîl kesê ku ji rê derbikeve Allah Teala wî bê dalaletê feulaîke humul xasîrûne ew in ê di xisarê de. Fêmû. Êdî Allah Teala me muhafaza bike ji van sinifê Bel'ema. Allah Teala me negerêne ji wan alimê sultana, me negerêne alimê Bel'em, me negerêne ji wan alimê ayetfiroş û ayetveşêr Allah Teala me bigerêne alimê Rabbanî, alimê go mutteqî, ê go ayetê Allah Teala her tim dibêjin û sansor û embargo meqes nadên li serê Allah Teala me bigerêne ji wana û Allah Teala neke ku em ji van ayeta xwe bikişênin xwe wek kalan em ji wî kalanê em dernekevin esera wî ilmî bi emelkirin li me xuya bike înşallah. Amîn. Ve axiru dawana enelhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebê alemê ye.